De em mekdûsê xwe bi riya Qamişlokî dagirin. Berî her tiştî gwîzê xwe ber devir da hûrkê. Kîsekî dî jî gwîz berdiyê de ev derket yanî divê ez bixwim. Xwe jî rastî dixwazim berdimê de. Sîrê xwe jî libek xwe li waka û hineke tu ji wa aciz bê tu bi qeherê hewlo li bêne bir çavê xwe û biperçiqî. Û biperçiqîne. Ev tirk in. Wa perçiqîne. Û ereb in. Li bîskek xwe dî jî lê ava îsota. Wê jî bavêje navê û firrek zeyt jî bavêje serê. Alo biavçiqîne biavçiqîne ber ku zête wilo gir bina. Geleka ji min xwest gotina min got ma ka te mekdûsê xwe çi jê kir, mekdûsê te xirab bû, te çê kir, te xwar aha vay vîdeoya mekdûsê min jî aha vay. Va bacanê min yê mekdûs in jî. Halo bike dagire tişike divê halo bigire û deyne vir. Xwe qesîs neke dagire. De ya bo dibê jinê Ewropa kar û emelekî nakin. De kaş xwe li jinê Ewropa mezêne. Em mekdûsa çêdikin, em panîra çêdikin, em roviya çêdikin, em serûpiya çêdikin, em heme tiştî çê heta em mehîrê çêdikin. Va ji wana kê bixe hundirû da. Çekî bidewsî her ku zêt bikeve hundirûyê wate. Jina mala şik rast dike da ku zêt jî bikeve hundirûyê wate. Halo, min mekdûsê xwe li quliband, sibehê zêra bim, zeytê berdimê de û efiyet bê ji min û were.